دم باش حوالین هجا هویدارم هون همو باشم ایرو از دخوازم به تایبتی درباره سوریه ده هنکن دیرین خواه بیدیم زمان وقت تیزانین جه 15 سالا ور و لسوریه تبل هویه که هیه استقرار لسوریه تنه و هر دم جی شر هیه لبلی اف سه روژه شرکه نو دست بکر یعنی حلب دبن باندورا حکومتا شامی دا بو یا مرکزی دا بو لبلی اف سه روژه کتیه بن denetma heteşi. Heteşe hezeke ji kesin ku ji El-Qaide ji Daeş'e mane juan çebuye. Yani kurtayı merulot karın bejin. Libeli pir heze din ku demi borida dema dinava Daeş'e da bun pişra pişti ku Daeş belav bu yan ji tekçu le İdlib'e tevle heteşe bu. U heteşe ev nezike hema merud karın bejin 10 sale le İdlib'e de sinori Türkiye'de xwe tanzim dike. U bi taybeti bi alîkariya Türkan heteşe hatiye tenzim kirin. U tê gotin ku li İdlib'e nizike 5 milyon kes jiyan dike. Yani 5 milyon neve jî ji 3 milyona zêdetir insan li İdlib'e ez bawer dikim jiyan dikin. Libelê di pir nûçeyan da, di pir radyo televizyonan da, di pir ragihandinan da tê gotin ku nêzîkî 5 milyon kes li İdlib'e jiyan dikin. û İdlib وقت تیزانین ده سینور ترکیه دایه نیز سینور حتای دایه او ده بین denetma Türk'a da bu. Yani bu avaya ke eşkere Türk'a de İdlib'e da bandora xwe çekirin, meşandın u heteşe jî de bin bandora wanda mezin bu. Ev heteşe ku naha شویه حیا حلبی و هر وها خوازج حلبی در باس و بر به شامی بچه تایبتی به آلیکاریا ترکا مردگارم بیجن هاته تنظیم کرن مزن کرن و اریشه حلبی کر نهاجی بر به شامی باید چه نما مروف رادیو تلویزیون ترکا دنیرن تایبتی تلویزیون دا و هر وها مدیا جواکی یه ترکا دا برو دبینن که کیفخواشیه که مزن جیان دکن. چما جبر که ایریشی دویجن و ایریشی کرداجی بکن. یعنی کیفخواشیا نجات پرستین ترک به تایبتی اوه که هتشه ایریشی کردا بکن. یعنی لحلبه جار جارنا و چند روزه دنابرا هن اندام یه پگی دا یه پگی و هتشه ده هن نقاشتن چه دبن مرم ناویجن نکارم بیجن شرط چه دبن ولی هن نقاش چه بونه چند گریلاین یه پگی کتنه دسته هتشه و وان دیمنان لسر مدیا جواکی ترک بلاو دکن و جه کفخاشیه که مزند بین یعنی کفخاشیه که وان اوه که هتشه و ایریشه کردا بکه جوی پر کفخاش دبن کفخاشی وانا دنجی اوه کد دبیجن حلب و بکه به ماندورا هتشی دب ماندورا مدایه و حلب ایدلیب و هر وها هریما دورا حلب و ایدلیبه و بکه به ماندورا ترکیه جوی کفخاشیه که دبینن دما هتشی ایریشی حلبه کر اف سه روش بری دپر analiza da te gotin ku heteşe به آلیکاریا امریکا و یا اسرائیل بر به حلبی و چویه جبر کود دست هتشه دا
دست تروریستین هتشه ده سلاح گران هنه جبرویه که آنالیز نولو چه دبن yani dibêjin Amerîka li pişt heteşeye heta İsrail li pişt heteşeye ji ber vê yekê heteşe bi silahê wiha giran êrişê Helebê kir û hêzên leşkerî yên hikûmeta merkezî ya Sûriye ji Helebê kir der. Lê belê ez wilo nafikirim. Yani li pişt heteşê, li pişt terorîstên heteşê ez bawer nakim bi taybetî hêza Amerîkiya hebe yan jî ya İsraîlyan hebe. Lê meriv dema wilo bifikre gelo ev êrişa heteşê li hember Helebê ji bo menfaetê kîjan hêzane bêguman Amerika û İsraîl tê heşê me re. Yani ev êriş ne mümkün ku li xweşê Amerika û her wiha li xweşê İsraîl neçe. Dîsa jî ez dibêjim Amerika û İsraîl bi taybetî li pişt heteşê tune. Tirkiye li pişt heteşê ye. Weke serî de jî min got Tirk ji vê êrişa heteşê ya li hember hikûmeta merkezî ya Sûriye û dagirkirina Helebê kêfxweşiyeke mezin Tirkiye dibîne. Li xweşê Amerîka û İsraîl jî diçe ji ber ku serê Rusya û serê İranê çiqas di Sûriyê de bê êşanin weqasa wê li xweşê Amerîka û li xweşê İsraîl biçe. Lêberê ev nayê wat heye ku Amerîka û İsraîl li pişt heteşê ne. Mümkün e bi awayeke en direkt Amerika û İsraîl bi heteşê ra tekiliyê xwe çê bibin lêbelê ji bo êrişeke wilo çê bike ez bawer nakim bi awayeke aktif alîkarî dabinê. Rojên pêşiya me da wê hineke tişt zelal bibin. Heta eger kêm be jî alîkariyeke Amerika ji bo heteşê hebe alîkariyeke İsraîl ji bo heteşê hebe di rojên pêşiya me da wê derkeve holê. Rastiyekê heye ew jî mesela hêzên weke Yekîtiya Avrupa ji vê êrişa heteşê razî nînin. Bêguman ferqekî di navbera Amerika û Yekîtiya Avrupayê da jî heye. Çünkü Amerika çawa li dij Sûriye'ye, çawa li dij İran'ye Yekîtiya Avrupa wilo nîne. Hatta di nava Yekîtiya Avrupayê da hin dewlet hin welat hene tekiliyê xwe bi Rusyayê ra xweşin. Tekiliyê xwe bi İranê ra xweşin. Ji ber vê yekê jî Yekîtiya Avrupa ji vê êrişa heteşê pir zêde razî nîne. Rojê pêşiya me da ez bawer dikim çawa ku li hember Daişê koalîsyoneke navnetewayî çêbû û Daîş belav kirin wê wilo jî koalîsyoneke li dij heteşê çêbibe. Yani heteşe weke hêzeke cihadîst ya teröristan nikare bajareke weke Helebê nikare herêmeke weke Helebê û dora Helebê dibin bandora xwe da bihêle. Hêzên navnetewayî ji bo demeke dirêj viya nikarin rabikin. Misade nakin jê ra. Pir zêde jî ez bawer dikim wê nekişîne. Di nava demeke Kurd de li hember heteşê yani Rusya û İran tevî artêşa merkezî ya Sûriye bêguman niha da li hember heteşê di êrişê dane. Lêbelê êrişa herî mezin hê nekirine ama hêzên navnetewayî jî bi taybetî Yekîtiya Avrupa û her wiha Amerika jî wê li hember heteşê bêdeng nemînin û nehêlin heteşe di herêmeke wqasa mezin da bi bandor ve.
Heya nihal hember İdlib'e pir zêde dengê xwe nekirin. Bêguman sedemî wî hene. Ji ber ku di nava demekî da, di nava demeke em bêjin çend salan da ne mümkün bû hêzên Daişê, hêzên ku ji El-Qaîdê mabûn bi tevayî hatibana tasfiye kirin. Lewrê jî herêmeke weke İdlib bi taybetî ji wan ra hiştin. û ew herêm di sînorê Tirkiye da bû. û rejîma Tirkiye jî pir zêde ji wan teröristan firqa xwenîne. Lewre hêzên navneteweyî çav girtin li hember İdlibê. Yani gotin bira İdlib dibin bandora van terörista da ve nîzikê Tirkiye jî zêde jî zerar hebe, belkî Tirkiye bikaribe wê asteng bike, yan jî eger zerarekî ji wê derê were li pêşî Tirkiye em ê weke baraj bikarbînin. Bêguman armanca Tirkiye jî cuda bû. Tirkiye jî dixwaze di Sûriye'de tevlihevî tim çêbike. Bêguman ji bo viya jî hêzeke ku bikaribe bikarbîne lazim e. Heteşe ji bo Tirkiye weke hêzeke ku dikare bikarbîne. Darım ev şer nebe şerê navbera Kurd û Heteşê. Eger YPG li dij Heteşê bikeve nava şer, mixabin ve barê herî giran bikeve ser milê YPG. Ji ber ku YPG daha zêde nîzikî Helebê. Yani hatta nava Helebê da jî weke min got herêmên dibin bandora Kurda da heye. Şeyh Maksud û Eşrefiye herêmên mezinin bi hezaran Kurd lê jiyan dikin û her wiha hêzên leşkeriyê YPG jî li wê derê jiyan dikin. Ji ber vê yekê eger şer di navbera YPG û Heteşê da çêbibe, wê zêdetir bar weke min got bikeve ser milê YPG dijî Heteşê şer bike. û daliyê din de Rusya û İran û her wiha hikûmeta merkezî ya Sûriye jî wê xweşûn da bigirin, xwe giran bikin da ku zêdetir Kurd li hember Heteşê şer bikin. Niha di vir da ya herî girîng ew e ku Kurd bikaribin bi Heteşê ra ne şer bikin, ne jî pêra bibin yek, ne jî bibin dost. Ev pir girîng e. Ev jî bi qabiliyeta Kurdên Rojava ya diplomasiyê ve girêdaye. Mesela qasê ku ez dizanim doho serokê Heteşê Colanî daxuyanîkî da bû, heta bangê li Kurda kiribû, gotibû nava 48 saeta da divê hûn herêmên Şeyh Maksud û Eşrefiyê vala bikin. Yani bi taybetî hêzê xwe leşkerî gotibû jê bikişînin, eger sivîl jî bixwazin bi wan ra derbikevin ra derbikevin, em qarişê wan nabin. 48 saat tê wî manê heya sibehê warê dewam dike. Heya niha qasê ku ez dizanim hêzên PYD yan jî rêveberiya Rojava tu bersivekî nedaye Colanî. Yani Heteşê. Ne gotiye em ê ji Şeyh Maksud bikişin, an jî têda bibînin, yan jî ji Eşrefiyê bikişin têda bibînin. Hêviya min ew e ku YPG nexwe ji Şeyh Maksud ne jî ji Eşrefiyê nekişîne. û li hember Heteşê jî şer neke. Ev mijareke girîng e û her wiha bi xetere ye. Yani hêzên teröristan dibêjin divê hûn ji wan ji wê derê derbikevin û ew jî divê dernekevin. Ez viro dibêjim divê dernekevin. Eger derbikevin weke kêmasiyeke mezin dikin. Çimkî eğer YPG ji Şeyh Maksud ji Eşrefiyê derbikeve wê moral xirav bike. Moralê Kurdan xirav bike. Ew Kurdên ku li Eşrefiyê û li Şeyh Maksud jiyan dikin, pirê wan xwedî eqrebayê wan li Rojava jiyan dikin. Dema ew li Eşrefiyê bimînin hêzên YPG ji wê derê derkeve parastina wan neke û teröristên Heteşê biçin bikevin nava kolanên Eşrefiyê û her wiha
Şeyh Maksud bêguman wê di rojavana bêmoraliyeke mezin çêbike û her wiha wê moral bide heteşê da ku heteşe ber bi herêmên din yê rojava biçe. Mesela ber bi Mînbîçê biçe. Ber bi herêmên din dîtir biçe. Lêbelê YPG ji Şeyh Maksud û ji Eşrefiyê dernek heve jî wê hêzên heteşê ser wan da biçin. Ev mijareke pir girîng e. Hêzên heteşê ser Şeyh Maksud û Eşrefiyê da biçin YPG li wê derê xwe biparêze cuda ye, YPG bikeve nava şer li hember heteşê li Helebê da şer bike cuda ye. Hêvîdarim fermandarên YPG di vê derbarê da rast bifikirin û xwe nekin bin bareke giran. û di rojê pêşiya me da hêvîdarim hêzên weke Rusya, İran li hember heteşê bikevin nava êrîşan belkî qet pêwîstî nebe jî hêzeke koalîsyoneke navneteweyî li hember heteşê çê bibe. Ev daxwaza min nayî watê ez alîgirê Rusyayê me alîgirê İranê me yan jî alîgirê hikûmeta merkezî ya Sûriyê me. Ez li dij terorîstan me. Li dij terorîstên heteşê me. Ew heteşeya ku em di dîmena dibînin eskeran digirin bê îfadeyê wan bigirin dikujin. Yani ji wan terorîstan merû nikarin tiştekê hêvî bikin. û her wiha dewleta Tirk wan bikartîne. Çi hêz dibin bandora dewleta Tirk da be divê li hember wan meriv bisekin. Ji ber vê yekê ez dibêjim hêvîdarim Rusya û İran tevî hikûmeta merkezî ya Sûriyê li hember heteşê bikevin nava êrîşan û heteşe ji Helebê derbixin. Ne Helebê mafê wan nîne li ti derê jiyan bikin. Ji bo zarok û zêçê wan navêjim, ji bo sivîla navêjim. Bêguman li Îdlibê nêzîkê yani dibêjin 5 milyon, ez dibêjim 3 milyon, 3 milyon û nîv insan jiyan dikin. Merû wan hemûya weke endamê heteşê nabînin. Di nav da insanên ku bêçare jî hene. Neçare mane li wê derê jiyan dikin, merû wan weke endamê heteşê nabînin. û her wiha zarok hene, jin hene, yê ku qe eleqa xwe bi heteşê nînin hene. Ji ber vê yekê jî wan hemû kesê ku li Îdlibê jiyan dikin, dibin bandora heteşê da jiyan dikin, yani li herêmên ku dibin bandora heteşê da jiyan dikin, hemûya merû nikarin weke terorîst bibînin. Rewşa li Sûriyê xetere ye, yani ji bo Sûriyê hemû xetere, lêbelê ji bo Kurda jî xetereyekê heye. Ama dîsa jî ez dibêjim, yani çiqa xeterî hebin, çiqa tevlihevî hebe, ji wan em Kurd dikarin sûd werbikin. Ji ber ku em Kurd tiştek ku wenda bikin nîne, nemaye. Çiqas tevlihevî li rojhilata navîn çê bibe, em Kurd tiştekî wenda bikin nîne, ji ber ku tiştekî meyê ku em wenda bikin nemaye. Hêvîdarim di encamê ev êrişên ku niha li Helebê çê dibin, ev şerê ku niha li Sûriyê çê dibe, di encamê wî de Kurd zerarê nebînin, muqabilê wî Kurd bi feyde derbikevin. Tiştê ku ez îro bêjim evin, eger guhertin çê bibin, di rewşê da tiştên pir cuda derkevin holê, bêguman sibê dusbe dîsa jî ez ê bi we rabim, bernamaya çê bikim. Heya carekê din bimînin xweşiyê de silav û rês.